Taqîgeha navendî ya bajarê Kobanê ku ev heyama mehekê ye hatiye avakirin, rojane pêşwaziyê li derdora 70 nexweşî dike û ji wan re test û pişkinînên cûrbecûr çêdike. Taqîgeha Kobanê ku girêdayî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê ye, pişkinînan bi nirxekî sembolîk çêdike. Şeş kadroyên pispor rojane ji demjimêr 8ê sibehê heta 4ê ber êvarê di taqîgehê de dixebitin. Hemî tehlîl çêdibin, tehlîlê demawiyata, kîmyayiyê, heywiyê, menayiyê, tufeyliyat, wasîmat serataniyê, teqrîben exleb tehalîl çêdibe. Halêkî dînê de jî ji bo teklîfe ser milet rehet, doktorê me rehet tehlîla bixwazin û pir nexweş hene yanî berê piskirêkê xwe holî pera da hebûn nikan bû tehlîl çêbikin, mesela tehlîl derva 200, 300 çêdibûn, 300,000 çêdibûn, cem me teqrîben 100, 150, 175 yanî milekî mezin ser milekî mezin ser gel ser nexweşa da tişkî sivik bû yanî nexweş kane bi hewayekî rehet bi lezekî rehet were tehlîlê xwe çêke û bi rehetêke tam. Xebatkarên taqîgeha navendî ya bajarê Kobanê diyar dikin, vekirina taqîgehê barê nexweşan û bijîşkan siviktir kiriye. Rastî yanî vê mexberê pir barek ser milê him dixtoran him jî ê milet sivik kir. Ji ber ku em rewşî milet gî zanin yanî berê ku mexber meselen tehlîlek mesela 200,000 bû 300,000 bû niha kanin meselen 70 80 90,000 kanin çêbikin. Û alî din de jî li ser dixtoran jî pir sivik kir ji ber ku dixtor nikanibû ew tehlîlana bi wê hejmare bixwastana meselen çûnê ku 4-5 tehlîl bi nexweş gerekin tehlîleke tenê dixwast. Niha meselen derfet çêbû tişkekî tehlîl erzan bûn dixtor jî kane bi kêfa xwe yanî tehlîlan bixwaze û ser milet jî pir sivik bû yanî. Piştî rizgarkirina bajarê Kobanê di çileya sala 2015 de Rêveberiya Xweser dest bi geştkirina bajêr kir û yek ji wan qadan jî sektora tenduristiyê bû.